Besam Îshaq nûnerê Civata Sûriya Demokratîk û Serokê Civata Seryanî li Sûriyê li Washington gel me ye. Birêz Îshaq dema te baş be. Êdî tu ji nêzîk ve rewşa Sûriyê dişopînî. Kewata niha tê gotin wê gotûbêj navbera pêkhatên sereke yên Sûriyê dest pê bikin ji bo rewşa veguhêz. Tu dibînî gelo wê gotûbêjeke binyadner be? Wê pêkhatên Sûriyê bigihîne nexşerêyekê bo çatkê îdarekirina Sûriya piştî Esed? Silav li we û li bînerên Kurdistan 24. Helbete gelê Sûriyê ji bo heyameke dirêj çaverê kir da ku danûstaneke rasteqîne hebê di nava tevaya pêkhateyên Sûriyê de û em di vê bawerê de ne eger ew danûstan li ser xaka Sûriyê ji her destwerdaneke derveyî dûr bît, Wê çaxê Sûrî dikarin, xelkê Sûriyê dikarin ayindeya welatê xwe ava bikin. Kewata tu dibînî gelo wê Sûriyê di çarçovê ew aliyê niha yê baladest di nava Sûriyê de wê li destêwerdana derve bi taybetî ya dewr û berên xwe dûr bît? Îradeyeke Sûrî ya serbixwe dê hebît? Ew guhertinên ku çêbûy li Sûriyê bi van dawiya em ne ger îradeya xelkê Sûriyê li ser neba ew guhertin nehatine çêkirin. Rijêm hate ji nav birin bi şêweyekê serekî ji ber ku ew nekarî Piştevaniya xelkê Sûriyê bi dest ve bînîtin. Tenê ew ên ku piştevaniya rejîmê jî dikir li ji derve weke Rûsyê weke Îranê wan jî piştevaniyên xwe ragirtin ji ber ku wan zanî ku gelê Sûriyê naxwaze alîkariya vê rejîmê bike. Ew jî bû waneyek ji bo hemû Sûriyan ku ew ên ku niha li Dîmeşqê mayne bi başî li wê yekê têdigehin ka rewş çawa ye. Û her kesek bête nava Dîmeşqê piştevaniya navxwe û piştevaniya gelê Sûriyê ji bo her rejêmeke nû binaxe ye yan ku binçîne ye û pişt re jî giftûgoya Sûrî-Sûrî ew bineret e ji bo wê yekê ku Sûriyeka nû ava bibît û her kesek ji derve bixwazît bandora xwe li ser Sûriyê çêbiket. Ser îradeya Sûriyê Belê heta niha ji Sûriyê saheke vekiriye bo destêwerdanên derekî. Serencata bû daxuaniya herî dawiyê ya vê êvarê ya Serkomarê Tirkiyeyê radikêşim ku dibêje deverên din yên Sûriyê jî em dê li tîrorê paqij keyin. Tîrorê mebesta wî helbete bakurê rojhelata Sûriyê ye. Kewate ev daxuaniya Erdogan û ev pêşhatên li Sûriyê hene. Tu ça bi hev girê didê gelo? Wê bandoriyê li ser bike? Ew piştî wî ew axiftin gotin Wezîrê Derve yê Amerîkayê hate deverê û Antony Blinken û hin axiftin bi bi Erdogan jî re civiya û wî got ku lêktêgihiştin di navbera wan de çêbûye ku Tirkiya Tirkiyeyê divê bandoreke erênî li ser Sûriyê hebî nek ya nerênî an ku ez dikarim bêjim ku serokê Tirkiya razî bûye li ser wê yekê ku bandora wî erênî bîtin. Ew axiftin jî yên Recep Tayyip Erdogan wî digot ji ber ku wî hindek temayî hebû ji bo bakurê rojhilata Sûriyê em dibînin li vê derê û wê derê Hin kes hene ku dixwazin rewşa Sûriyê ji bo xwe bi dervet derfet bibînin lê em dixwazin Tirkiye bibîte cîraneke baş ya Sûriyê û destwerdanan di kar û barên navxweyên me de neke û em dizanin jî ku li gelek cihan navê tîrorê tê anîn li hin cihan kiryarên tîrorî têne kirin. Lê ew axaftin di berjewendiya kes de nîne ji ber ku Sûriye dixwaze Sûriyeyeke azad be ya serbixwe be ji bo hemû Sûriya nek ji bo Sûrî nek ji bo Tirkiyê û ne Tirkiyê ne Îranê ne çi welatekê dî îmtiyazê te wan nîne di nava xelk di nava xaka Sûriyê de ji ber ku Sûriye tenê ji bo xelkê Sûriyê ye. Û em dixwazin weke Sûriya. Me têkiliyeke baş bi Tirkiyê, bi Serok Erdogan, bi welatên din jî re me hebe û ew ka ew dem jî bi ser ve çûye ku her kes muzayedê li ser her welatek muzayedê li ser welatekê dî bike ser hisaba Sûriyê. Kewata birêz Besam, tu weko nûnerê Encumena Sûriya Demokratîk û heta nûnerê Bakurê Rojhilata Sûriyê li Amerîkayê. Amerîka rolekî gelekî bi bandor li ser guhertin û veguhertinên deverê heye. Taybetî hebûna ya serbazî jî li Sûriyê heye. Heta berpirsên wê li ser astê serbazî diplomasî dibe zû zû seredana Bakurê Rojhilata Sûriyê bikin. Dawî helwîstê Amerîka sebaretî devera we, parastina rêveberiya ya xweser gelo çi ye bi taybetî di rewşa niha de? Li ser me pêdivî ye em çaverêya çaverê daxuyaniyên berpirsên Amerîkayê bikin, bi taybet jî daxuyaniyên Wezareta Bergiriyê ku hêzên wan li Bakurê Rojhilata Sûriyê hene û wan got ku ew pêgîr in bi hebûna Amerîkayê li nava xaka Bakurê Rojhilata Sûriyê ji bo şerê terorê û ew em hemû dizanin hêzên Sûriya Demokrat çawa karîn serkeftinan tomar bikin li ser astê civaka navdewletî, hevpeymana navdewletî, her wiha bi hêzên xwe karîn ser terorê de ser bikevin û ew proje hê bi dawî nehatiye û Amerîka jî pabend e Li gor daxuyaniyên berpirsên wê ku ew dê li ser piştevanîkirina Hesedê berdewam be ta bi dawîxistina terorê yan ku hemû metirsiyan li ser xaka Sûriyê. Hewata em behsê rojava nava Sûriyê bikin, Mezlûm Ebdî fermandarê Hesedê dibêje, Ew bi rêya Amerîka hewl didin hem peywendiyên xwe digel Tirkiyê hem digel Şamê asayî bikin, taybetî Şamê. Tê gotin ew ê bi xwe seredana Şamê bike. Wê li Şamê li ser çi bingeh gotûbêjan bike gelo? Li cem Rêveberiya Xweser, li cem we çi sîstemekê niha yanî guncaye ji bo ku Sûriyê pê bête birêvebirin? Hikûmeta veguhêz heye. Şandek ji Îdareya Xweser hebîtin serdana Dîmeşqê wê bike û danûstandinan wê hemû aliyên Sûrî li xwe bigire û danûstan li dor wêneyê dahatî yê Sûriyê, nexşeya dahatû ya Sûriyê wê were kirin û niha Îdareya Xweser li Sûriyê li Sûriya nû wê çawa be di pêşerojê de? Belê wê çawa be, niha bêguman hind gavên erênî tê dîtin. Bo nimûne bilindkirina ala nû ya Sûriyê li deverên cuda yên Bakurê Rojhilata Sûriyê heye, bi awayekî fermî niha li ser hemû baregehan hatina bilindkirin, kewata niyetek heye digel Şamê rê bikevin. Lê ewa ku cihê serincê ye. Hûn wê niyetê li Şamê jî dibînin gelo? Bo nimûne Mihemed Colanî berpirsê niha ku Şamê bi rê ve dibin. Belê, helwêsteke erênî heye ji bal Desteya Tehrîr Şam û têkiliyên me bi wan re ta niha erênî bûyne û çavê me li danûstanên zêdetir e û li hevhatinên zêdetir di navbera me de çêbibin û em piştevaniyê li serbixweyiya Sûriyê dikin. Da ku em bikarin bêjin em beşek in ji Sûriya pêşerojê û em kesên cudaxwaz nîne û weke ku Tirkiye bangeşeyê ji bo dike û dixwaze dirz û tefreqeyê bixete nava rolên Sûriyê û dixwaze ji hev qut bike wan deveran ew bîr ew hizirkirin serve çûye xelkê Sûriyê hemiyêk e ew îdareya Em behs lê dikin û di pêşerojê de me plan ji bo heye û dê danûstanan bi Tehrîr Şam re bikin wê me bigehênî te rê lihevhatineke giştgîr bo hemû pêkhateyên Sûriyê nek tenê ji bo HSD yan bo Kurdê pêdivî ye hemû li Dîmeşqê li derdora maseyekê bicivin û da ku em bikarin pêngavên dahatî Biavêjin da ku bigihine sîstemeke siyasî ya nû Belê kewata li eger em vê jî bipirsîn kewata Tirkiyê, hestiyariya beramber Tirkiyê heta pêtir carekê berpirsên Rêveberiya Xweser daxwaza peywendiyan digel Tirkiyê dikin ku bi rê û rêbazên gotûbêjan pirsgirêtên xwe çareser bikin. Bêguman seredana Blinken bo Tirkiyê ev pirse jî hatiye behskirin. Hîç hêmayek, îşaretekî îcabî li Tirkiyê bi we geşke ku fiilen êdî li ser masê pirsgirêkan çareser bikin? Lêre tu lihevhatineke rasterast di navbera me û Tirkiyê de çênebûne bi awakê rasterast lê navendgîriya me ji bal Tirkiye Amerîka ve tê kirin da ku bigehin lihevhatinekê lê di demên derbasbûyî de demeke nêzîk de Hind axiftin ya ku danistan hebûn û behsa wê yekê dihat kirin ku artêşa azad pêgîriyê bi wê lihevhatinê nake lê em bi berdewamî bi Amerîkayê re ne da ku hemû ew mîlîşyayên ser bi Tirkiyê ve pêgîrî bi lihevhatinan bikin. Belê, Birêz Besam Îshaq, nûnerê Encumena Sûriya Demokratîk, MSD, û Serokê Bêguman li Washington û hevdem Serokê Encumena Siryanî ye. Gelekî spas Birêz Besam.